NRT li Amedê ya Bakurê Kurdistanê digel me. Sevda Dembaş eke li wê yekê dest pê bikin gelo ku propagandayên hilbijartinan e û 5 roj mane bo destpêkirina hilbijartinan. Niha rewş li Bakurê Kurdistanê çawa ye? Belê Akar wek te jî anî ziman ku gelek rojên kêm ma ji bo hilbijartina yekê mijdarê. Ev hilbijartin hûn jî dizanin ku hilbijartinekî pêşwext e li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê ew ê pêk bê. Ji bo viya jî heziriyên dawî jî berdewam dike. Hemû partî em bêjin ku xebatên xwe yên hilbijartinê berdewam dikin. Do jî hevserokên Partiya Demokratîka Gelan Selahattin Demîrtaş li Bîtlîsê, li Batmanê û li Mûşê hinek cîvîn çêkir û dûrê jî do gihîşt Amedê û li Amedê jî dîsa bi saziyên sivîl civiya bi karsaza civiya û em bêjim programa HDP ji wan re got. Got ku ji heftê Hezîranê ew ê cudatir nebe em wisa bawer dikin ku encama hilbijartina yekê mijdarê ew ê ji bo HDP piçek dî jî ew ê zêde bibe. Ji xwe re wek hedefekê armancekê kirine ber xwe ku 20% bigirin. Li Bakurê Kurdistanê bi tevayî hin jî dizanin ku piştî heftê Hezîranê hinek operasyon dest pê kiribû. Ji ber wiya jî yanî hinek şîrove dihate kirin ku xelk ji van operasyona ew ê neçin ser. Hêrsa ger, hêrsa ger ji bo beşdarîkirinê di hilbijartinana vê carê ciyawaz ji heftê Huzeyranê gel û çawa ye? Wek ku te gotî piştî operasyonan destpêkirina şer û hindek tevlî heviyan. Yanî hinek şirove dihate kirin ku yanî piştî vê operasyonê ew ê milet neçe ser sîndoqa lê em bêjin ku li Bakurê Kurdistanê yanî heger ku ji çalakiyan meriv şîroveyekê derxe ya jî binirxîne we her wiha xuya dike ku di kîjan rewşê de jî bibe gelê Kurd ew ê herin sindoqê ji xwe vêya jî car cara di çapemeniyê de jî wek hevpeyvîn tînin ziman. Ji aliyê din Partiya AK Partî jî xebatê xwe didomîne. Niha cihê ku em li wir in li vê derê jî niha Wezîrê Çandî û Ajaldarî di çarçoveya hilbijartinê de daxuyanî dide ser hilbijartina yekê mijdarê û ew jî dibêjin ku piştî yekê mijdarê piştî hilbijartinê ew ê dîsa pêvajoya çareserî ew ê dest pê bike aştî ew ê dîsa were welatê. Her wiha di partiyên din jî CHP jî MHP jî xebatên xwe yên hilbijartinê berdewam dikin. 29ê vê mehê Em bêjin Serokwezîr Ahmet Davutoglu diyar kiriye ku ew ê bigihîje Amedê, li Amedê mîtîng çêke. Her wiha hûn jî dizanin ku piştî teqîna Enqerê HDP hemû mîtîngên xwe îptal kiribû. CHP û akp û MHP mîtîngên xwe berdewam dikin. 29 mehê jî akp Serokwezîrê Tirkiye Ahmet Davutoglu ew ê li Amedê mîtîngekê çêbike. Lê sedem Ne dibêjin ku ne mîtîngê ji bo vekirina balafirgeha nû ye lê bi viya ew ê mîtîngekê jî li dar bixin. Belê, daxuyaniyên berpirsên Tirkiyê bi taybetî akp û Serokkomarê Tirkiyê li hember Rojavayê Kurdistanê û li hember hind aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê bi taybet û li Tirkiyê jî daxuyaniyên tund in, hîn yên dijwar in. Gelo ev heye çendê li ser erdê bandoriya wê heye? Eger em bêjîn a niha peywendî têkeliyên HDP'ê digel AKP'ê çawa ne daxuaniyên berpirsên wan çawa ne? Belê hûn jî dizanin ku yanî hem serokwezîr hem jî serokkomarê Tirkiye li ser em bijin van operasyonên ku bi Qandîl dest pê kir û li Bakurê Kurdistanê li hinek bajara berdewam dikir yanî ji viya paşve ve Paş ve veneqetiyane û dibêjin ku ev operasyon ew ê berdewam bike. Helbet nêzîkbûna em bêjin ku bi vî awayî li Bakurê Kurdistanê cîh nagire. Yani bi neyînî em bêjin ku cîh nagire ji ber wî jî milet dibêje ku em ê li Bakurê Kurdistanê li hemû dewara li hemû bajara akp em ê wek bikin partiyekê tabela. Gelo mîtîng hemû alî li dar dixin, CHP li dar dixe, MHP, akp. Gelo bi tenê li hember alîgirên û mîtîngên HDP teqîn û tevlîhevî çêdibe tên encamdan an li beramber mîtîngên aliyên din jî tiştekî wisa diqewime? Hûn jî dizanin ku 5 Hezîranê yanî wexta mîtînga HDP li Amedê teqînek çêbû berî ya jî li dîsa li Mêrsîn û li Edenê jî dîsa em bêjin êrîşên li ser avayên HDP hebûn. Ev mîtînga em bêjin ku yê dawiyê veya bi rastî Partiya Demokratîka Gelan Li dar nexistibû yê Anqerê yanî wek mîtîngekî tevayî bû yanî ji bo aştiyê bû lê belê wexta konvoya HDP û MEP û ÖSP derbas dike di wê demê de ev teqîn çêdibe. Yanî her wiha şîroveyên ku tên kirin yanî wek hedef HDP be wek hedef em bêjin ku hezkiriyên HDP bin. Di ew girseyan di nav HDP'ê de ev teqîn çêdibe. Ji ber ya jî HDP jî biryarek girt ku heger ku yanî ev di mîtîngên me de teqînên wisa çêdibin bi destê hineka wê demê em ê mîtînga xwe li dar nexin. Lewra dibêjin ku yanî jiyana însana ji partiya bilindtir e û girîngtir e. Belê ew bê biryara KCK bê çalakiyê anku agirbestê ku ragirtina şer heta ku hilbijartin bên encamdan hatike meriyetê. Gelo evê çi bandor li ser Bakurê Kurdistanê û dengderan hebûye? Helbet bi dengkirina çêkan bi her awayî yanê bandora xwe kir bi taybet jî ev navçeyên ku em bêjin operasyon berdewam dikir ciwan ketibûn nav em bêjin navçeya li wê derê bi taybet bandor kir lewra ciwan vekişan dûrê jî em bêjin ku polîs jî ketin ew taxana û ew hendekên ku hatibûn kolandin û hatibûn em bêjin damezrandin wana hemû rakirin. Helbet tesîra em bêjin ji aliyê hilbijartinê jî heye ku yanî hemû gel û hemû em bêjin ku partîlî dibêjin ku yanî ev bêdengkirina çeka ji bo hilbijartin û ji bo HDP ew ê bi neyînî ew ê tesîr bike, erênî bi tesîr bike. Lewra em ê herin ser sindoqa û em ê dengê xwe bidin. Lewra dibêjin ev dengdayîna HDP ne hew ji bo Kurdên Bakurê Kurdistanê ye, dibêjin ji bo çar parçeyê Kurdistanê û Kurdên ku li Ewropayê jî dijîn dengê wan jî bi vî awayî tê nirxandin. Hin kampanyayên rapirsiya hene li Tirkiyê. Ev kampanya pêşbîniyên berwextên wan hene. Ji nava gel de rapirsiyan dikin ji bo ku gelo kê wê dengên wê zêde bike. Di nava van kampanyayên li Tirkiyê rapirsiyê dikin. Aniha dengên HDP'ê cudatir ji berê zanyariyeke taze, pêzanîneke taze hene ku encamên baştir be gelo. Hinek şîrîke hene wek anket çêdikin, wek kampanya wek te got, bi tevayî li Tirkiyê û li Bakurê Kurdistanê ev anketê xwe çêdikin. Li gor encamên anketa yên bê teref yanî anketên bê teref yanî em bêjin hejmara HDP 15% dide nîşandan lê hinek jî 11% dide nîşandan. Li Bakurê Kurdistanê heger em vêya ji bo Bakurê Kurdistanê binirxînin lê li vê derê ji bo AKP yanî 10% derbas nake lê li hemû li Tirkî 32% tê nîşandan. Ev jî heger wisa bibe Yanî akp bi tena serê xwe nikare îktîdar be, ew ê dîsa hikûmetekê koalîsyon çêbibe. Belê Sevda, niha rewşa endam û alîgirên HDP'ê çi ye? Weko Demîrtaş dibêje li Tirkiyeyê DAIŞ bi serê xwe digere nava dînên Îstenbul hene lê akp di avayên HDP'ê kontrol dike û endam û alîgirên wan digire. Gelo niha pêla girtinê ya endam û alîgirên HDP'ê hêjta berdewam dike? Belê berdewam dike berî niha du roje dîsa li Sîlîva yanî em dikarin bêjin endamê meclîsa şaredariyê du heb hatin binçavkirin yanî îda tê îdakirin ku di operasyonên ku li Sîlîva li Ferqînê diqewimî yanî wek alîkariya em bêjin ciwana kirine ya jî wek alîkariya gerîlayan kirine bi vê awayê sûcdar kirine û girtine binçavkirin her wiha Dora 20 serokên hevserokên şaredariyan jî hatine binçavkirin. Her wiha carna dîsa li ser avayên HDP. Operasyon berdewam dikin. Ev endamên DAIŞ ku dibêjin ji ber teqîna Enqerê bi vê awayê tê nirxandin. Lewra hevserokên Partiya Demokratîk a Gelan Selahattin Demîrtaş vê anîbû ziman. Heta îdia kiribû ku li Rihayê yek hatiye binçavkirin yanî ciwanên em bêjin endamên HDP bûye. Û yanî ji aliyê polîsan ve îşkence hatiye kirin û bila bibêje ku ev teqîna Enqerê me çêkiriye. Yanî wek sûcdar wek pkk yan jî HDP were kirin. Belê. Sevda Kaplan nûçegiyanên RT li Amedê. Spas bo te. Dem baş.